Navenda Lêkolînan a Jineolojiyayê li Şehbayê bi merasîmekê Nagîhan Akarsel bibûrînin bi bîr anî. Endamên Navenda Lêkolînan a Jineolojiyayê tevlî merasîma bîranînê bûn û çalakî li dar xistin. Di merasîmên Şehîd Nagîhan de endamên Navenda Lêkolînan a Jineolojiyayê sêv ku jê re dibêjin sêva hezkirinê bi qurunfulê mêx kirin ku wateyeke wê ya menewî û hem jî zanistî heye û diyarî Şehîd Nagîhan Akarsel kirin. Hêjayî gotinê ye ku Nagîhan Akarsel çarê cotmeha sala borî li nêzî mala xwe ya li taxa Bextiyarî ya Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê di encama êrîşeke çekdarî de ji aliyê îstixbarata Tirk ve şehîd bû. Zaten du heval bîn destpêkê. Hevalek kedek pir mezin da, piştî wê heval Zîlan jî di lêkolînên sosyolojîk yê jinên Efrînê, dîroka Efrînê zaten lêkolînek hat çêkirin. Danûstandinî wê bi jinên Efrînê re, çawanî danûstandinî wê yanî kesayetek nizim bî, kesayetek dihat hezkirin. Me xwest em vê kedê qet ji bîr nekin, neyê jibîrkirin yanî mayinde bimîne. Zaten şehîdên me ebedî ne, di dilê me de ebedî ne. Ji bo wê yekê li ser şopa wê çiqasa em karibin hezkirinê xwe, xwe pêşxistin li her derikî li ser navê Şehîd Zîlan em îro kar û xebatê bimeşînin. Li ser navê jineolojî em çiqasa jinan bi zanist bikin, jinan pêş bixînin, em hevdu pêş bixînin ji bo ku em bigihînin hezkirinê. Yan salvegera şehadeta Vil Zîlan em bi çi rengî girêdana xwe nîşan bikin? Me got herî guncav em sêva hezkirinê çêkin. Yanî zêdetir hezkirina me ji wê re ya jî ji kedê wê re ku me re dayiye. Di şexsê heval Nagîhan de min vê hez dikim. Sekna jina azad, sekna jina xwedî îrade, bi xwe bawer. Bi bi gotinê xwe bawer yanî bi rastî hestekî pir cuda ji bo min wek kesayet min girt dest. Tîr û kuştin û birîne bew.